Temaşevanên birêz li ser van mijaran bêhtir em ê rawestin me mêvandariya Doktor Abdulrehman Xelîl siyasetmedarê Kurd kiriye. Doktor dema te baş be. Spas ji bo beşdarbûna te. Yekem pirs li ser bûyera ku li gundê Tilzîwanê yê Qamişlo rûdaye em ê dest bi mijara xwe bikin. Baş e ev bûyera ku rûdaye dema ku asayîşa PYD'ê dest bi armanckirina navendeke leşkerî li aliyê Tirkiyeyê dike. Armanc ji vê yekê çi ye? Di vê demê de çi xwendin jê re tê kirin? Roj baş ji te û Ji te û karmendê arkê re û ji hemî temaşevana re. Kak Zinar, mişkile ev ne cara yekimîn e û ev ne cara dawî ye jî wê wê ev kare bê kirin. Beriya niha jî gelek cara li Kurdistana Tirkiyê hatiye kirin û li Kurdistana Sûriyê hatiye kirin, Kurdistana Iraqê hatiye kirin. Wextê Got ji tirka re lazim bê tiştek hene ku di nav pkk de vê tiştî pêk tênin. Bes di bin kirasekî de ku rê bidine wa vê tiştê pêk bênin. Lê mixabin em wek kurd heta niha em gelek tebrîrata didin vê tiştê û em gelekî bi erzanî lê dinêrin. Yanî got tu werê ji karê vê rêxistinê hîn ji roja pêş de heta weke îro got tu yeko yeko şirove bikê û li ser bisekinê gelo evî karî feyde daye kî? Sual ya herî mezin ev e. Tiştê got tê kirin wextê got anha ev bûyera li Tilzîwan hatî kirin yan berî wê wextê li Kurdistana Iraqê tê kirin. Yan berî wê wextê ku ew xendekê li Cizîrê û Nisêbînê wa wa de hatin ev feydê didê kî û xisarê didê kî? Ka em werin li Tilzîwan binêrin wextê ku hicûmî terefê Yanî mamoste doktor pirs di vir de ye. Qazanca gelê Kurd ji vê siyasetê çi ye gelo? Mamoste qezenc ne ya gelê Kurd e. Qezenc Divê em bi rastî lê binêrin ku destekî dirêj yê ecihîzê Tirkî di nav vê rêxistinê de heye ji roja pêş de heta weke îro. Wextê ku ji wan re lazim dibe vî destî pêk tênin di bin navê Kurdayetiyê de. Tu zanî. Aniha evaya piştî ku civata sêyemîn çêbû li Tehranê di neqeba Tirka û Rûsa û Îranê de, xuyayê daxwaza Ordogan pêk nanîn, nexwestin ku jê re okê nekirin ku hicûmekî bidê. Bes di bin kirasekî dîtir de tê kirin in wela va terorîst hene şerê me dikin em dîfaa xwe dikin. Heta ku bin vî kirasî de divê hinek vî karî pêk bênin, ev kar wê kî pêk bênê? Ew destê dirêj yê ku ecihîzê Tirkî di nav pkk de ne. Bêhtir destê muxaberatê eskerî û ew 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 xwedî biryar in mam Doktor Abdurehman. Ew kesên destdirêj yên ku tu behs dikî xwedî biryar in di nava rêveberiya PYD û yan jî em bêjin pkk li Rojavayê Kurdistanê de. Bêguman ne divê ku em ji xwe ji bîr nekin. Ev ê li Kurdistana Sûrî û ev ê ku niha di pêşiyê de ne, evana ne cihê qerarê ne, evana tenfîz dikin. Ê qerar ji wan re tê, qerar ji Qendîlê tê keko. Ma aniha ev qiyada Qesedê û qiyada PYD'ê û qiyada MSD'ê çi dikarin bikin wextê kadrok di tê wa de bisekin. Nikarin tiştekî bikin. Evana tenfîz dikin, evana ne ku qerarê didin. Qerar ji wan re tê, vê qerarê pêk tênin bê ku munaqeşe bikin. Belê. Baş e doktor, yanî te got ev ne cara yekê ye, ev siyasetek pkk ya berfereh e li her aliyekî bi cî dike. Baş e, pirs di vir de ew e çima dixwazin xelkên sivîl bikin wekû mertala mirovî? Yanî ji duh de li gorî agahiyên ber destê me ketine, Xelkê gundê Tilzîwan derbeder bûne, malên xwe bi cih hiştine ji ber van kiryaran ku di destpêkê de ew aliyê Tirkiyê armanc dikin. Piştre Tirkiyê jî heman bersiva xwe daye û ev aliyê dî em bêjin Tilzîwan armanc kiriye. Çima dixwazin xelkê sivîl wekû mertala mirovî bi kar bînin? Mamoste heta ku wextê ku terefê dîtir jî bombe dikin û armanc dikin, ma terefê dî jî Kurd in. Belê. Terefê dîtir Tirk in. Mana ew gundê li ser hidûd hemû Kurd in. Tu ji Endî werê bigirê heta bi Efrînê ma mana ev ev mil û ev mil hemî Kurd in. Ku li vî alî bê kuştin Kurd in û li vî alî bê kuştin Kurd in. Û heta ez dikarim bêjim nefsê ew cendirmê ku di wa qereqolê tirka de jî serê 90% ji wa Kurd tênin, tênin ser hidûd û didine kuştin. Ev siyasetek tirkî merûf e. Ji dêla ku Kurd yekî tirk bê kuştin bila Kurd Kurda bikujin. Ema çima mertal pêk tênin? Ji ew çima şehîd divê zêde bibin û çima medeniya pêk tên ev siyaseteke ji roja roj de hîn Abdullah Ocalan li Sûrî digot. Digot çiqas şehîd zêdetir dibin hewqa berxwedana me feretir dibe. Tu zanî. Û çiqas kesê çiqas kesê Kurd penaber dibin û bi çola dikevin hewqa bêhtir şuxlê wan dimeşî. Ev siyaset ji roja roj de bes bedaxewa me Kurda heta niha û hereka tevgera Kurdistanî mewqifekî rastî û dirustî ji miletê xwe re nedaye xuyakirin ji vê rêxistinê, ser vê rêxistinê. Divê çi mewqif, çi helwêst were standin doktor? Mamosta, helwêsta terefekî tenê ne kafî ye. Ev munezemek fere ye. Ev destên dirêj li pey in. Evana destê Tirkî li pey in û destê Îranê li pey in û destê wek gotî hêzên gelek mezin li pey in. Îmkaniyatên mezin tê de hene, îlamî û madî û hemû tişt li pey va kesan e. Ev divê hêza Kurdistanî bi temametî reya xwe bidê. Ne tê terefik tenê. Elo. Belê doktor, berdewam ke. Divê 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 mewqifê Kurdistanî û bedaxwe bêhtir mewqifê ehzabê Kurdistanî yê temametî divê mewqifê xwe yek helwest ji vê rêxistinê bidê xuyakirin bi rengekî rastî û duristî heta heger bikarin miletê xwe hişyar bikin. Ema wela yek weke me, yek weke te an wela bi hêzek biçûk, hizbek biçûk em nikarin Ti milet nîvê me li sêr bê miletê me anha ne wêrê bêjê pkk ne te ne rêxistinin kurdî ye. Ew dibêjin em ne rêxistinin kurdî ne û xortê me dibêjin ne evana kurd in. Tu zanî. Qiyadiyê wa dibêjin em ne kurd in. Me dev ji kurdayetiyê berdaye. Yê me xortê me hemî dîfaxa wa dikin di bin navê kurdayetiyê de. Xortê me têne kuştin 10,000, 12,000, 20,000 xortê me tê kuştin. Fikra xortê me de dîfaa kurdayetiyê dikin. Ev guneh ne gunhê pkk ye bi dereca gunhê me ye wek tevgera Kurdistanî, wek tevgera Kurdî û Kurdistanî. Me nikariye em wê wê valiyê di nav miletê xwe de dakin. Gelek spas ji bo Doktor Ebdulrehman Xelîl siyasetmedarê Kurd. Gelek spas li ser şiroveyên te.